وری کردستان بسیار الباشوری کردستان افدامیا باش نوچین ساعت هفته‌تین پیشکش کردن سیاست نافخواه ترکیه و کره کردستان داب تایبت دو مجارب گرمی تین نقاش کردن تایبت ویده میدم یا کم اگر پروسه نویا چاره سریه یا دوام جی بریار دادگاه مافن مروفانه هری داویه جبوی آزاد کردن صلاح الدین دمیرتاش پیفدار جهپی فایق استراک جی گری دایو مجاره بیجه تایبت برسوا نوچگانه کردستان بسیار داوگود اگر خواهن پرسا کردی چاره سر بکن بلا وشارتی نه بلا الپارلمنتو ترکیه به پارتین اپوزیسیون را و پرسه چاره سر بکن راستا پیفدار جهپی سر بریار دمیرتاش جی آخوی و برسوا آخفتنین اردوغان جیدا sürecin önemli bir aşamasına geldi. Ev demek ki Rojava'da jibo çareseri yapırsa Kürt eğer a proseyeke nu teni kaşkirin. Berdevki partiya muhalefeta sereke CHP Faik Öztürk. Di civina Roja Megirge ya partiya xuda. Pırsa Kurdistan 24 ya nerina wel ser niqaşin proseya çareseriye çiye. U ger proseyeki dest pê bike. Wê rol û helwesta CHP çawabe bersivand û got. Navnîşana çareseriya meseleya Kürt parlamentoya Türkiye'ye. Kürt meselesinin ne çözüm aranıyorsa bunun yeri meclistir. Em ji serî ve vê yekê dibêjin. Proseyek û bihevdîtinên dizî û veşartî tê kirin, wê ji pirsgirêkên gelê me re nebe çareserî. Heke dixwazin meseleya Kürt çareser bikin, navnîşan parlamentoye. Devê ev çareserî di binbanê meclisê de bi lihevkirina Partiya Deselat, partiyên muxalefet û hemû partiyên re çê bibe. Daliyedin berdevkê CHP Öztürk li ser biryara dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê ya ji bo azadkirina Demirtaşê axivî û bertek nîşanî Erdoğan da. Bu anayasayı rafa kaldırmaktır. Tirkiye êdî dewletekê merkezagonî nîne. Niha qurreyê li qesrê berî sê caran cuda cuda serî li dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê de ye. Lê niha radibe û dibêje ez biryara dadgehê nas nakim. Ev yek guhertin û fesihkirina merkezagonê bixwe ye. Her wiha cîbcînekirina biryara dadgeha mafê mirovan a Ewropayê ji bo azadkirina Selahattin Demirtaş û daxuyaniyên Serokkomarê Tirkiye Erdoğan û berpirsên hikûmetê ji aliyê partiyên muxalefetê ve jî têne rexnekirin. Serokên partiyên muxalefetê dest nîşan dikin ku biryara dadgeha mafê mirovan a Ewropayê biryara dawî û teqeze û Tirkiye jî ji bo ku vê biryarê îmze kiriye ne çare ku cîbcî bike. Ömer Sönmez, Kürdistan 24, Ankara. En kısa sürede kalmalı ve insan hakları 23 باروین با کره کردستان و ترکیه گشتی بانگا جبجکرنا بریارا دادگاه مافن مروفان اروپای و آزاد کردن صلاح الدین دمیرتاش کردن. باروین استانبول انقره دیاربکر نوا 23 باروین با کره کردستان و ترکیه دا دیب دخوانه که هفبش بجاره بانگا جبجکرنا بریارا دادگاه مافن مروفان اروپای کردن و دخوانه دا گوتن. ترکیه پیمان مافن مروفان اروپای امضا کردیه. گوری سیستم دادگاه ترکیه جی دادگاه مافن مروفان یا هری بلنده و پابندبونا بریار نچاریه. صدیقان پارێزەران دانخوا kirin eger Tirkiye dewleta yasayê divê demildest yekser biryar were cebcekirin û hevserokê berê HDP Selahattin Demirtaş were azad kirin. Partên opozisyonên weke CHP û Parta Deva jî li hemberî helwesta Serokkomar Recep Tayyip Erdogan ya derbarê biryara dadgeha mafên mirovan Ewropayê girêdayî azadkirina Selahattin Demirtaş bertek nîşan dan. Nerazî ne. Partên opozisyonê jî dibêjin divê biryar were cebcekirin û Demirtaş were azad kirin. Dadgeha mafên mirovan a Ewropayê derbarê darizandina Selahattin Demirtaş da amaje kir ku ti delîlek nîne ku Demirtaş tawanek kiribe û divê serbest were berdan. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bizim mahkemelerimizin yerine geçecek şekilde karar veremez. Serokkomar Recep Tayyip Erdogan jî got ew biryara dadgeha mafên mirovan a Ewropayê nas nakin û Selahattin Demirtaş serbest bernadin. Partiyên opozisyonê yên wek Partiya Deva û CHP hember daxuyaniyên Serokkomar bertek nîşandan. Serokê Partiya Deva ya Şaxa Diyarbekir Cihan Ülsen dibêje li gor peymanên navneteweyî û merkezagona Tirkiyeyê divê Selahattin Demirtaş serbest were berdan
و gelek nişane hene ku doza Demirtaş dozek siyasiye. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 46. maddesine göre taraf olan devletler لگوری خالا 46 یا پیمان ماف مرووانا اروپای دولتن کو پیمان امضا کرند و بریار دادگاه ماف مرووانا اروپای جی بکن لگوری خالا 19 مکزاگونا ترکیه جی ماده این پیمان ناونتوی کو ترکیه امضا کرنه و کیاسانه لگوری و یکی سروکومار مکزاگون بن پیتکه دوی Demirtaş serbest bir berdan. Ev dost gelek mücaranda huya debeku siyasiye. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi karar verir. Bu karara herkesin uyması lazım. Partiya opozisyona ya sereke, Partiya Komariya gel CHP jî derbarê daxuyaniya Serokomar da amaje dike ku nîşane ya hukuknenasiye ye. Seroka CHP ya Şaxa Diyarbakır Gönül Özel dibêje ji ber ku Serokomar Recep Tayyip Erdoğan Selahattin Demirtaşî wek rikeberê xwe dibîne naxwaze serbest bere berdan û hember wî siyasetê bike. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı yerinde bir karar. Biryara dadgeha mafên mirovan, biryarek rast e û divê me re cîbicî kirin. Heta ez dikarim bêjim, biryarek derengmayî ye. Daxuyaniyên Serokomar nîşan didin ku hiqûqê nasnak e. Serokomar hem dibêje me berê xwe daye Ewropayê û em dixwazin li gel Ewropa rûpelek nû wekin, hem jî biryarên dadgeha mafên mirovan a Ewropayê nasnak e. Serokomar dizane Selahattin Demirtaş li ser Kurdan çi qas bi bandor e. Ji ber vê nahêle vere berdan. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Selahattin Demirtaş hakkında verdiği karara da Rayedarên partiyên opozisyonê derbarê daxuyaniyên Serokomar Recep Tayyip Erdoğan da balê dikêşin ku Serokomar dixwaze hember Ewropayê girtina Selahattin Demirtaş wek deqek siyasî bikarbîne. Ji ber ku Serokomar bo keşê Amerîkî Branson jî gotibû ew ê neyê berdan û bo rojnamevan Deniz Yücel jî gotibû ew ê neyê berdan û paşê her du hatin azadkirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır. درباره اگرین دورپیچن امریکا و یکتی اروپا جی رادارن ترکیه هیوید کن کو ترکیه هر دو آلیان رای دی روش آسایبونی بده دست بگیرن. هند شارازا جید به باری دانه کو امریکا ده چند مجاران ده پیتویب ترکیه به. ات مجار آسایبونا پیوندیان به یکتی اروپا را پسپور ندگش بینن. Terroristes islamistes qui nous ont attaqués. دهەیە ئەگەرە کاریگەرکردنا گەمەڕوون گرانجاری یەکێتی ئەوروپای و ئەمریکای لەسەر ترکی هەنم سەر و کۆماری وی وڵاتی ڕەجەب تایپ ئەردوان و دەهەمان دەمێدە سەرۆکی ئاک پارتییم دە کۆمیجبینە پارتیا خۆدا ڕاگەهاند و ئەو هێوی دیکن هەیەمەکەن و بە ئەمریکای را بدەن دەست پێکردن و ئەو هێوی دیکن سەرۆکی نوێیە ئەمریکای جۆ بایدن گرنگی بدە پەیوەندیان ئەنقەرە و واشنگتۆنی لەگۆری هەم پسپۆرین ترکیە لەبەر دەستی ئەنقەری مژار و کارتên ئەم قاس بەهێز نینەک و پێشکەشی ئەمریکای بکە بۆ ئاسایی بوونیم. Bazı farklılıklar ve uyuşmazlıklar var. Di politikayên heremê da ferq û cudahî û lehevnekirin di navbera Tirkiye û Amerîkayê de hene. Bi taybetî jî di mijara S-400 da Amerîka ji Tirkiye ra dibêje. Yan van mûşekan bi şûn da vegerîne, yan jî bi to awayî çalak neke. Tirkiye ger van mûşekan rêke bo Rûsyayê, an jî bifroşe welatekî din, vê çaxedê bi Rûsyayê re jî alozî zêde bibin. Yanî di rastiyê da di destê Tirkiye de karteke bihêz an jî berçav nîne. Ku bi Amerîkayê re heyameka asayî bide dest pêkirin. Li ser bendewariyan eva xaftin tên kirin. Beramberî wê yekê li gorî hin şarazayên nêzîkê hikûmetê jî berdestê Tirkiye çend mijarên girîng hene ku sala 2021 da bi Amerîkayê re heyameke nû bide dest pêkirin. NATO üzerinden Türkiye ile Amerika li dijî welatên Yekîtiya Ewropayê û bi taybetî jî li dijî Fransayê ku her di nava NATOyê de aloziyan derdixe pêşî li ser NATOyê dê bi Tirkiye re dîplomasiya lehevkirinê bide dest pêkirin û dê alîkariya Tirkiye bixeze. Di qada deryaya naverast de ji ber kiryarên Yevnanistanê yên provokatîv û li Qerebaxê ji ber egera nêzîkbûna Tirkiye û Rûsyayê dê Amerîka piştevaniya xwe ya bo Tirkiye ragihîne. Ji bo sînordardkirina Îranê jî Amerîka dê pêwîstî bi nêzîkbûna Tirkiye bibîne. Her wiha Serokkomarê Tirkiye Erdoğan ragihandibû ku ev dixwazin bi Yekîtiya Ewropayê re jî pêwendiyên xwe baş bikin. Lêbelê pespor amaje pê dikin ku heta niha ji bo asayîbûna pêwendiyan Tirkiye gav û çakzaziyên pêwîstiyên diwarê hukûq daraz û mafên mirovan da pêk neanîne, li deryaya newarast dev ji kiryar û xebatên xwe bernedane û mijara penaberan her li dijî Ewropayê weke gefekê bikartîne. Ji ber wê çendê jî pespor asayîbûna bi Ewropayê re jî zehmet dibînin. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.
سروکومار ترکیه رجب طیب اردوغان راگهاند کو پیوندین وانت گل اسرائیل توار استخباراتی داد بردوامن و اوت خازنشی پیوندین باشتر جید گلی ولاتی آوا بکن. اردوغان گوت پرزگریکن وان تنت گل هجماره که برپرسین پلا بلندن وی ولاتینه دازانی جی کو اوت سیاست اسرائیلی البرانبری فلسطین دا قط رازنین قبول ناکن. Yani bizim İsrail'le yani istihbari noktada münasebet... Bi İsrail'e re duvarê hewalgiriyê de peywendiyên me qut nebûne berdewam in wekû hin welatên din bi kesên asta herî jor re hin kêşe hene ji xwe di asta herî jor de pirsgirêkên wiha nebin peywendiyên me bi İsrailê re dê gelekî cuda bûne li aliyekî din siyaseta İsrailê hember Filistînê wekû xeta me ya sor e helwestên tund hemberî Filistîniyan hemberî axa Filistîniyê em qebûl nakin em jî dixwazin peywendiyê xwe bi İsrailê re bigihînin asteke baştir. Filistin politikalarını kabul Hükümeta Suriye da xaz jinetewên hevgirtît ki êrişin İsraîl Suriye pirawistîne. Wezareta Derve Suriye namek ji sekreterê giştî netewên hevgirtî raşandiye. Tî de jî taybet daxwaz kiriye ku êrişin İsraîl ser Suriye pirawistîne. Wezareta Derve Suriye de zanîn jî ku êrişin İsraîlê yasayên nêvdewletî bin pêdike. Derengiya şevaborî ji vekadiyar İsraîlê barekehên serbaziyên milîşyatên serb İranê ve navçeya Misyaf li Rojavayê Hemayê bi mûşekan armanc kir. Encam jî da hem navend û hem jî komgehên çekên yên navan navendê de ya vekolî nazanistî hatîne ji nav birin ku ew navend jaliyê Îranê ve têpkaranîn ji wî pêşxistina mûşekên xwe. Rosat encama êrişê da 6 çekdarên biyanî hatîne kuştin û hejmareke din jî birîndar bûyne. Balozxane Amerîkayê